Slav roj baş hevanno hêvî dikim hûn baş bin. Berê ku ez dest bi bername bikim û çêkê lezgîn ketî ajansa dixwazim bu ara parve bikim Parlamentoya Ewropayê qanûna dersînorkirina penaberan erê kir. Ev tê çi û manê beriya niha înîsyatîfek hebû li Parlamentoya Ewropayê hemî welatên Ewropayê hûn zanin ji zêdebûna penaberan aciz in. Penaber yani kesê ku tên Ewropayê serî li penaberiyê didin îltija dikin li vê derê. Avrupa êdî ji wan aciz e, hêjmara wan gelekî zêde ye. Di nava wan de elbet Kurdên ji her çar perçeyên Kurdistanê jî hene. Çi kirin weke tedbîr dibêjin em kampekî pir berfireh çê bikin. Li derve yeketî Ewropayê dibe ku li welatê Afrikayê be, dibe ku dewletên weke Tirkiye ku hewcedariya wan bi pereyan be, lê li derve yeketî Ewropayê be, li wan dere em kampekî berfireh çê bikin. Her însanê ku mafê wî yani serlêdana wî ya penaberiyê hatiye red kirin, dişûna ku vegerinin welatê wî orîjîn em ê vegerin wan kampan li wê derê bicihî bikin. Ev înîsyatîfek bû, pêşniyazek bû, hatibû ber Parlamentoya Ewropayê, hatibû wê derê niha di dengdanê re derbas bû hate erê kirin. Yani rastgirên Ewropayê ku pêşniyaz kiribûn em penaberan dişûna ku li welatê xwe bihêlin bişînin kampekî derve yeketî Ewropayê ev înîsyatîf hate erê kirin. Ji bo hemî însanên ku tên xwe destpêrîn welatê Ewropayê tiştekî pir xirab e. Ji vir û pêve însan wê kêm werin van dere. Yani hûn tên serî li îltijayê didin, serî li penaberiyê didin. Eger qebûl bû hûn li vê derê ji xwe re kar bibînin, îş bibînin, heyeta xwe li vê derê bidomînin. Eger serlêdana we were red kirin, du rê hene li pêşiya we. Yan hûn ê qebûl bikin vegerin welatê xwe, êdî wextê hûn vegerin welatê xwe girtin heye, îşkence heye, muameleyên xirab heye, ew êdî maye ser we, feqîrî, birçîbûn, hêjarî heye, ew êdî dimîne ser we, ya jî hûn ê qebûl bikin vegerin kampekî derve yeketî Ewropayê. Dibe ku Tanzanya be, dibe ku nizanim Kuderê be, Kenya be, Somalî be, welatekî derve yeketî Ewropayê dibe ku Afrika be. Bi îhtimalekî mezin Afrika ye. Ev bi vîya we hevanno em ana dest bi bültena xwe bikin. Tiştekî dijî ez bînim bîra we vê êvarê saet 18:30 de li gorî saeta Ewropayê dike saet 20:30 li gorî saeta Kurdistanê rojnamevan çavderê siyasî Şemal Beşîrî şev mîvanê min e. Baweke zindî em çi nîqaş dikin. Niha tevlîbûna pejakê ya Kongreya Muxalîfên Îranê hate redkirin. Sedem çi ye? Çi bû sedem? Niha nûçeyekî me jî heye elbet derbarê vê mijarê de. Lê ez dixwazim êvarê berfirehtir bi pisporekî kesekî pispor ê Rojhilatê Kurdistanê re nîqaş bikim. Niha mesele hinek trajedî ye. Ev konferansa ku li Londonê tê darxistin îro ya muxalîfên temamê Îranê. Di nav de Ereb hene, Azerî hene, Faris hene, Belûç hene, Kurd hene, şahsiyet hene, sazî dezgeh hene, gelek kes hene. Partiyên Kurdistanî jî hatine vexwendin, weke dünya alemî. Weke numune ji Azeriyan ne tenê rêxistinekî pir rêxistin tên davet kir. Hemî rêxistinên muxalîf. Ji Kurdan jî ne tenê PDK İran, ne tenê Komele, pejak jî hatiye vexwendin. Lê problem çi ye? Problem ew e ku Komele, PDK İranê qaşo ji rêveberiya Kongrê re gotine eger hûn pejakê davet bikin em nayên. Problem ev e. Yani Kurdan red dikin. Ha, çiqaz rast e veya meselekî din e. Di piş perdê de çi heye? Meselekî din heye. Gelo divê derê de ê ku Kurdan red dike tenê Kurdin yan hêzên dagirker, hêzên dijminên Kurdan hene zextê didin ser Partiyên Kurdistanî ji bo ku hevalbendê xwe red bikin. Halbikî me çi gotibû di destpêka şerê li hember Îranê de platformekî Kurdistanî ava biye li Rojhilatê Kurdistanê. Me kêfxweşiya xwe beyan kir. 6 partiyên Kurdistanî hatin cem hebûdû. Eger sibê du siber rejîm hilweşe qet nebe ev rêxistin Partiyên Kurdistanî dikarin qedera xwe bi xwe tayin bikin. Siber roja Rojhilatê Kurdistanê bi xwe diyar bikin.
lê bi vî mantiqî ew çawa li hev bikin heqeten tirs û endîşeyekî ket nava dilê me. Îja divê çarçovede Rezdar Şemal Beşîrî îşev saet 18:00 de mîvanê kanala me bawekê zindî em ê vê meselê danî ser masê nîqaş bikin. Vaya yek niha mesele çi ye? Daw çi ye? Ez ji hevalê xwe re bêjim. Kongreya Azadiya Îranê heye. Jê re dibêjin Iran Freedom Congress. Di meha Adarê de hate ava kirin ji muxalîfan pêk de yani muxalîfên temamê Îranê navenda wê İngîltere'ye beyan kiribû ku wê di navbera 28-29 Adarê de yani îro sibê li Londorê bi sernavê Kongreya Azadiya Îranê kongreya xwe ya du rojan li dar bixe. Du rûniştin pêk tên yani çav li rê bû ku rûniştina ewil a kongrê bi beşdariya zêdetirê 30 aktivîstên siyasî sivîl sendîka were li dar xistin. Hatibû beyankirin ku Komîteya Karê Derve ya Partiya Jiyana Azad Pejak jî tevlî bibe. Ew endama hevpeymaniya Hêzên Siyasî ya Kurdistana Îranê ye hûn zanin. Ev 6 partiyên siyasî yek ji wan Pejak e. Divê Kongreya Londorê de ew jî hatine vexwendin. Heta vê derê normal e. Lê ji bo li darxistina kongrê 24 saet mabûn ku Komîteya Kongrê telefonê Pejakê dike. Dibêje ji kerema xwe re hûn neyên tevlî Kongreya sibê nebin. Neyne Londonê. Pejakê bi daxuyaniyekî beyan kir ku rêxistina wan ji lîsteya kongrê hatiye derxistin. Ev müdaxaleyeke dizî ye. Müdaxaleyekî ku çavkaniya wê nayîzanîn dibêje Pejak. Zagros Enderyarî berpirsê Pejakê beyan kir ku biryara Komîteya Amedekar ji ber gotina du partiyên Kurd hatiye dayîn. Yani organîzatörên vê kongrê dibêjin îdia dikin ji bo me feq nake. Ha Pejak hatiye, ha PDK Îran hatiye, ha Komel hatiye ji bo me feq nake. Ji ber ku em hemî însana dikarin pêşwazî bikin mîvan. Heta vê derê temam. Lê problem ew e du partiyên Kurd derketine gotine eger Pejak were em nayîn. Baş e? Em ê berfireya vê mijarê saet 18:00 de guftûgo bikin ji ber ku gelek kesayetî hene, şexis hene, navê wan hene, em naxwazin bê agahî em navê wan bilêv bikin. Navê partiyan hene em naxwazin navê wan bilêv bikin. Em dixwazin hinekî mesele zelal be heta 6:30 û pisporê meselê ê ku nava meselê de ye Rezdar Şemal Beşîrî ew ê van meseleya hinekî zelaltir bike. Meseleyekî din jî hevanno Kîrmanşan Urmiye li Rojdatê Kurdistanê aniha hatine bombekirin 3 welatiyên sivîl hatin kuştin 13 welatiyên sivîl. Êrişên esmanî yên Amerîka İsraîlê yên ser Îranê berdewam dikin roja îniyê yani doh ber bi sibê her wiha vê serê sibê jî bi dehan dever li Rojdatê Kurdistanê û Îranê hatin bombekirin. İsraîlê beyan kir ku ew ê armanjkirina saziyên atomî û navendên pîşesaziyê bidomînin. Li Rojdatê Kurdistanê di roja 28 ya şer de bajarên Kîrmanşan, Loristan, Urmiye bûn armanca bombebaranan. Li Kîrmanşanê herî kêm 3 caran li nava bajêr nêzîkî navenda fermandariya Supayê Pasdaran hate xistin. Alîkarê waliyê Kîrmanşanê Behram Suleymanî beyan kir ku li taxa Çiyalganê zêdetirî 10 xanî hatine hilweşandin. Di encamê de 6 kesan jiyana xwe ji dest daye, 56 kes jî birîndar bûne. Li gundê Karxaneyê ê Kengewerê ew li wê derê jî 7 kes hatine kuştin. Li nava bajarê Urmiye jî avahiyekî baregeha Elmehdi ya Pasdaran hatiye bombebaran kirin. Li Loristanê jî navendeke ragihandinê ya radyoyê hate armanjgirtin. Ew jî bû sedema qutbûna pêwendiyên bi wê deverê re. Wezareta İstixbarata Îranê 8 kes li Mehabadê, Çildiranê, Urmiye, Miyan Duabê bi sûcbariya sîxuriya ji bo İsraîlê girtin. Doh jî nûçeyek hebû bi qasî 105 kes hatine girtin bi sûcbariya sîxuriyê. Gelek kes ji wan elbet Kurdin jî. Li Îlamê artêşa Îranê 51 kes bi sûcbariyên cuda wekî çi, wekî tevlî xwe pêşandan bûne, rê girtine,
yan jî vîdeo şandine ser medya civakî bi van sûjbariyên piçûk kirin bin çavan. Sibê dusbe em nizan çi tê serê wan jî. Rêxistinên mafê mirovan dibêjin ev girtin bê belgene piraniya wan girtiyên siyasî yên berê ne. Li Tehranê taxên wekî Narmek, Zeferaniye, Ekbatan, Pastaran her wekî din derdora balafirgeha Mehrabadê hatin bombebarankirin dîsa hem do hem vê sibê. Li İsfahanê jî zêdetirî 10 dever hatin bombekirin. Navenda pêşezaziya Polayê ya İsfahanê û Xuzistanê hatin rûxandin hilberîna Polayê li wê derê sekiniye. Du istasyonên elektrîkê yên li İsfahanê bi mûşekan hatin hedefgirtin. Navenda pêşesaziya atomî ya Arakê û stasyona Xendabê bûn armanc. Artêşa İsraîlê beyan kir ku ev kargeh platînyumê ji bo çekên atomî hildiberandin. Çavkaniyeke mezin a dahatê ye ji bo ekonomiya Îranê. Li Yêzdê jî kargeha hilberîna keka zêr hate bombekirin. Medyaya sereke ya meyandîna uranyumê ye. Maddeyê ev li Yêzdê fabrikayekî hilberîna keka zêr heye li wê derê hatiye bombebarankirin. Maddeyekî sereke ya meyandina uranyumê ye ev keka zêr. Ecêb e. Wekî din li bajarê Qûmê de encama bombebarana li devera Perdîsanê de 15 kesan ji gena xwe ji dest da. Li Tebrîz, Merend, peravên Bûşehrê li hinek baregihên serbazî hatine xistin. Enerjiya Atomê a navnetewî ev ajansekî ye beyan kir ku Îranê ew ji êrişeke nû ya li ser stadyuma atomî ya Bûşehrê agadar kirine. Di nava 10 rojan de êrişa sêyem li ser wê îstasyonê heye. Ev jî nûçeyekê bi vî şeklî niha em cih bidin beyanata Wezîrê Karê Derve yê Îranê Marco Rubio yê Îranê bigo yê Amerîkayê. Dibêje em texmîn dikin ku operasyon wê di nava du heftên pêş me de bi dawî bibe. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê beyan kir ku hikûmeta welatê wî texmîn dike operasyona leşkerî ya li dijî Îranê di nava du hefteyan de diqede. Marco Rubio her wiha beyan kir ku ew dikarin bê şandina hêza bejayî jî bigihêjin armancê xwe. Piştî civîna Wezîrê Karê Derve yê G7 li Fransayê Marco Rubio bersiv da pirsên rojnamegeran li ser dema bi dawî hatina operasyona li dijî Îranê got ew texmîn dikin ku di nava du heftên pêş me de ev şer ev operasyon wê bi dawî be. Li ser hedef û armancên şer jî Rubio got artêşa welatê wî dikare bê şandina hêza bejayî ya ji bo nava Îranê jî bigihêje hemû armancê xwe yên ku plan kiribûn. Rubio her wiha beyan kir Wezareta Şerya Amerîkayê amade ye çek û teqemeniyên xwe ji Ukraynayê vegu hêza rojata navîn da ku di vê operasyonê de bi kar bîne. Ev jî hinekî agahiyekê xwedî nakok e çima yani tu rad bîçek û silahê xwe li Ukrayna digirî û dişînî rojata navîn di nava du hefteyan de şer bi dawî dikî qet neket serê min. Yani Marco Rubio jî weke Donald Trump ji xwe re fêrî derewa bîye. Ji xwe derewê Donald Trump pir meşhûr in. Doyê warê derketê televizyonê çi dibêje, çawa pesnê Tayyip Erdogan dide, pesnê Tirkiye dide, xuyaya wê tiştekî bîne serê wan dîsa Küba'ya dike hedef, dünya alemê dike hedef, NATO dike hedef û pesnê xwe dide, bes pesnê artêşa xwe dide. Yani xuyaya ava wî jî dikele yani. Ji ber ku sibê dusbe Kongre Amerîkayê, Senato di derwerê wî de dikarin biryarên negatîf bigirin. Dikarin wî ji kar jî bigirin. Ev jî di nava îhtîmalan de ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump hevpeymanên xwe yên NATOyê kirin hedef ji xwe re ku di êrişa li Îranê de di parastina tengava Hormuzê de Washington qaşo bi tenê hiştine. Halbikî nûnerê NATOyê rojê derketiye dibêje di mesela Hormuzê de em amade ne weke 22 dewlet tevlî parastina tengava Hormuzê bibin. Wî rojê gotibû ama çima xwedî li sozê xwe derneketine û meseleyekê dine. Trump got bi salan em ji bo parastina wan bi sedan milyar dolarî xerç dikin ji bo NATOyê. Lê çima ew nemerane? Êdî ne hewciye em van pereyan ji bo wan xerç bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump tevlî lûtkiya tevlî civînekê bilind bûye welhasil di şerê li dijî Îranê de dibê em gîştina qonaxa xwe ya dawî
di beşekî mezin ya axaftina xwe de rexneyên tund li NATOyê kir. Welatên NATOyê. Ew jî piranî welatên Ewropayê ne. Trump dibêje van însanan, van welatan çima piştgiriya me nekirine di şerê li hember Îranê de. Şerê li hember Îranê ji wekî şer pênase nake jê re dibêje operasyon. û her wiha ji bo vekirina tengava Hurmuzê jî tu alîkarî nedane me. Ev şaştiyeke mezin e. Ya halbikî dibe em wekî Amerîka girêdayê NATO ne. Dibe em ê vê girêdana xwe em ê xirab bikin. Em êdî pere mesref nekin ji bo NATOyê. Trump diyar kir ku hevpeymanên wan xweperestiyê dikin. Yani ez û ez tenê xwe diparêzin, kesekî din nafikirin, şima menfaetê Amerîkayê nafikirin, rexne dike. Welatên NATOyê tevlî vê pêvajoyê nebûne. Tu carî nehatine wê derê, ne merabûne. Em her sal ji bo parastina van dewletan bi sedan milyar dolarî xerc dikin. Em her tim ji bo wan wê derê bûn. Lê niha me dît ku ew nebmerane. Çima em bi wan rabin, çima ew nebmerabin? Yê ku nebimerabin, em çima ji bo wan rabin bikevin zehmetî û serê xwe bihêşînin dibêje Donald Trump. Ew wisa dibêje. Bila bibêje, niha hevan xilas dibe Amerîkayê ji bo ewlekirina veguhestina petrolê ya ku ji ber şerê li Îranê asê mabû, ev tengava Hurmuzê, ji hevpeymanên xwe yê NATOyê xwestibû ku keştiyên şer bişînin kendavê, lê di serî de Almanya, Fransa, gelek dewletên Ewropayê ji bo ku alozî zêde nebe nêzîkî vê daxwazê nebûn, neçûn herêmê. Van welatan beyan kir ku ew tenê piştî agirbesekî ancak dikarin tevlî misyonekê bi vî awayî bibin. Eger agirbest çê bibe ew dikarin biçin. Ew naxwazin berin nava şer û bi Îranê re werin rûbirû. Trump dibêje ev mesele xıyanet e li hember Amerîkayê. Ya Trump rewşa li Îranê ne wekî şerekî wekî operasyonekî eskerî pênasê kir. Pêvajo wekî ku hatiye plankirin bi rêva tişeş xwe. Karê me li Îranê hema bêje qediya ye. Me dizanîbû ku wê Îran, Tehran ew qasî kêm berxwedanê nîşan bide. Wê operasyon ew qasî rehet be, hêsan be. Trump balkişan ser pêşbîniyên xwe yên aborî jî îdia kir ku wê piştî bi dawîbûna operasyona li Îranê ekonomiya Amerîkayê wê wekî mûşekekî ber bê jor ve biçe. Yani geş bibe aborî Amerîkayê wê mezin bibe dibêje. Êdî rast e nerast e ne. Ya berê xwe dik Kubayê. Hakikaten çawa ku êrişê Venezuelayê kir çû serokî Hizbên Çavan eger sibê du sibê biçe berê xwe Kubayê gelo Rusya, Çîn wê bikevin dewrê ya naş ber ku Donald Trump dibêje ez dixwazim komünîzma li Kubayê bi dawî bikim. Wî mafê çawa xwe da dibîne? Ka wê rojê me gotibû her dewlet bi serî xwe ye, xweser e. Trump da axaftina xwe de sinyala guherîna stratejiyên herêmî jî da. Bi derketine binêrin basa Kubayê dike. Trump bi zimanekî henekî ji medyê xwest ku van gotinê wî ji nedîtî ve yani nebînin. Yani hem dibêje vê nebînin. Yani ez sibê tişim êrişî Kubayê dikim ama dibê nenivîsînin. Di demekî nêzik de armanca me dibe wê Kuba be. Divê em rejîma komünîst ya li wê derê bi temamî biguherînin. Trump bi vîya we niyeta xwe ya ji bo Karayîban jî eşkere kir. Di derbarê İsraîlê de ji xwe dibêje em İsraîlê biparêzin. Divê peymanên İbrahîmî ên ku gerek di şertên normal de di navbera İsraîl û welatê Ereb da pêk bihatana dibe anha divê werin zindîkirin. Hê sedî set tam neketiye pratîkê. Dibe ez bangê hemû welatên herêmê dikim ku tevlî vê xelata aştiyê bibin. Yani xeleka aştiyê. Xeleka aştiyê çi ye? Peymanên ku di navbera İsraîl û welatê Ereb da hatiye imzêkirin di sala 2021 de jê re dibêjin peymana İbrahîmî. Abraham Accord. Baş e? Ew jî ji bo parastina İsraîlê ye. Ya camêrekî ez nîşanê we bidim yekê Husî abiye bi vî halê xwe perîşan İsraîlê tehdît dike. Yani rêz û hurmeta me heye elbet.
Yani te Yemen çekiriye milleti vel hemi perperişan elvederi fakir u fukarane tuhati wan ster kam bukhavat ki per kam bukhavat ki u tbiji az rad bim İsrail'i şöyle rahat kim u nizanım çi. Yani insan çima usane çi ket seri ve asker usane askeri genç usane Hüseyin Yemen'ine İran pişkiriya wan dike Cara ewl piştî destpêkirina şerê Amerîka û İsraîlê yê li dijî Îranê bi mûşekên balîstîk êrişî İsraîlê kirin. Berdevkê leşkeriyê Husyan navê Camerî ku ez ser ekranê hûn dibînin navê Yahya Serî ye. Hakikaten genc e jî ha. Tonkî stêrkî wî jî hene. Tevlê Yahya Serî beyan kir ku wan bi mûşekên balîstîk baregehên leşkerî yên girîngî li başûrê İsraîlê ji hedef. Ev Yahya Serî di konferansa rojnamegeriyê de got heta ku êrişên li dijî İran û hemû eniyên berxwedanê rawestin em ê êrişê xwe bidomînin li hember İsraîlê. Artêşa İsraîlê piştrast kir ku mûşekekî ji Yemenê hatiye avêtin lê wan ew li asîmanan pûç kiriye. Di êrişê de tu ziyanên canî çênebiye li bajarê Beerşeba derdora navenda lêkolînên atomî zengilên şiyariyê hatin lêdan. Vê gava Husyan nîşan da ku şer ber bi hemû herêmê ve belav dibe. Erê hevalbendên İranê yên li Iraq û Lubnanê jî ketin nava şer. Yahya Serî ev gencê ku hûn dibînin hişyarî da ku eger welatên din tevlî hevpeymaniya li dijî Îranê bibin ew amade ne rast destwerdanê bikin. Tabî deryaya Sor jî xistine bin kontrola xwe ev hêzên Husyan. Yani ew ê rê nedin deryaya Sor ji bo êrişên li dijî Îranê were bikaranîn. Her wiha piştî êrişa piştî ku êriş li ser İsraîlê çêbûn li derya Sor êrişê keştiyên bazirganî jî kiribûn. Li Pakistanê civînekê balkêş heye hevanno? Ya tiştê wisa hevanno? Niha İsraîl rabe bombeyekî ser serê vî Camerî xe diçe kîsî xwe. Yani di van şertan de merov gefê bixwe pir mana wî tune ye. Na ya rastî merov maqûl be rêyê diyalogê hilbijêre baştir e ne wisa? Mesela mîna me û Tirka. Em û Tirka em ji xwe re anha ji xwe re em li hev hatine. Em mîna Camêr û Canika li hev hatine. Em li hev tên dem bi dem ji xwe re xortê me dixin bin çava îşkence dikin tiş nabe yani. Mesela îro fotoğrafê xortekî me min parve kiriye li ser twîta xwe û lê xistine. Pişta wî reş û mor kirine, serçavî wî werimandine. Yani ev cîranê me yê Tirk in. Ew li me dixin piştî Newrozê avêtin ser bi sedan malên Kurda pir însanên me jin, mêr hemî li hev kom kirin, birin kirin qereqolan, Luandan û qismekî wan avêtin hepsê, qismekî wan ji bo bitirsînin serbest berdan. Ew ê serbest hatine berdan ew çi malê xwe îja behsa tehdît û gefa Tirkiye dikin. Wana hemî lêdana birayê me ne hevanno. Tiş nabe, bila lêxin tiş nabe. Wana adetê wan ê berê ye hîn bûne, hîn bûne îşkence li me dikin. İja heta ku vê hînbûna xwe biterkînin wext lazim e. Yani çiqas wext 10 sal, 20 sal, heta 30 sal jî lazim e. Heta 30 salan jî, 40 salan jî van cîranên me ê Tirk wê li me bixin. Çünkü fêr bûne. Vana hemî li gorî qaydeyên cîrantiyê ne normal e. Cîran jî naraxe, malbatan da jî şer û pevçûn çê dibe. Di nava me de jî şer û pevçûn çê dibe. Normal in vana hemî hevanna. Ji xwe nava 30-40 salan de êdî tiştekî bi navê Kurda pir zêde namîne. Wextê ku hûn Tirkbûna xwe qebûl bikin, zexta li ser we xilas dibe. Êdî problem namîne. Yani ji bo ya ji xwe mirin heye, merû dimire, wextê ku mirin çêbû hevanno, îşkence, mişkence êdî tune li vê dunyayê, tu xilas dibî. Nesla nû jî ji xwe ew ê asîmile bibe Tirk, wextê bû Tirk, êdî tenê problemek wî dimîne. Çi ye?
bikar bezikê xwe têrike. Yani Kurd, Kurdiyetî li ser vê rûyê erdê li nava Bakurê Kurdistanê wê hinekî kêm bibe. Çünkü dî em asîmîle dibin. Em wextê bi Tirkan re bûniye kevanno, kîjan millet serdest be, edebiyat, huner, zanîn, bi kîjan zimanî bikeve nava civakê, ew zêde derdikevin pêş, ew serdest bin, ew rengê xwe zêdetir didin civakên din. Yani wekê resim e, weke reng. Hûnha rengê spî û zer û sor û filan bêvan hûn hemîtinin cem hev kîjan reng herî zêde bi bandor be wextê hûn tev li hev dikin na reş û spî wextê tu tev li hev dikî çi dibe rengê spî qirêj dibe pakbûna xwe wenda dike ew reş zêde bandor lê dike ji ber vê yekê dî ji ber vê yekê hevano em milletê Bakurê Kurdistanê dibe em zexta zulma cîranên xwe ê Tirk hêdî hêdî qebûl bikin çünkü vana fêr bûne em qusûra wan nenêrin. Tamam wextê malê we dixistin wextê li we dan li jem jin û zarokê we dibe hûn qusûra wan nenêrin. Aniha nûçeyên deqeya dawî heye dibe şer derbasî Sûriyê biye çawa derbasî Sûriyê biye di çarçoveya nîqaşê me yê doh de doh me ji we re gotibû îro êriş pêk hatin êriş dibe li ser Sûriyê pêk hatine ka em bidine mesele çi ye mamoste eger agahiyên berfirehtir hebe ji me re bişîne em hana zindî dane me behsa êrişên cîranên xwe Tirkiye ê li ser Kurdên Bakur dikir em çi bin yani em rabin hember cîranê xwe derbikevin wextê cîranê mirovan yan jî ferdekî malbata mirovan sapık ve sapık em çi bikin yani ji îşkencekirinê zewq digire ka me çi dikir me behsa Pakistanê dikir me behsa Pakistanê dikir a bi vî şeklî Hikûmeta Pakistanê beyan kir ku wezîrên karê derve yên Pakistan, Misir, Tirkiye, Erebistana Siûdî wê li Îslamabadê bicivin da ku şerê li rojhata navîn guftûgû bikin. Her wezîr ya her çar wezîrin bawer dikim wê rojên yekşem û duşemê yani sibê û dusbe li paytexta vî welatî werin cem hev Wezareta Karê derve ya Pakistanê beyan kir ku divê serdanê de wezîr wê li ser çend mijarên cuda bi hûrgulî biaxivin bi taybetî mijara şerê li Îranê di nav wan de hewlên ji bo kêmkirina rageşiya li herêmê jî heye biryar e wezîr bi Serokwezîrê Pakistanê Şehbaz Şerîf re jî hevdîtinan pêk bînin çavkaniyekê ji wezaretê beyan kir ku civîna çargoşeyî yani çar kestêdane wê roja duşemiyê were li darxistin ê dehatî Pakistan wekî navbenkarekî sereke di navbera Îran û Amerîkayê de diçe tê. Yani Pakistan peymanan dibe tîne dixwaze navbenkariyê bike. Pakistan hem bi Tehranê re hem jî bi welatên kendavê re xwedî tekiliyên dîrokî û bihêz e peywendiyê Şehbaz Şerîf û Fermandarê Artêşa Pakistanê Asîm Munîr ên bi Donald Trump re jî gelekî baş in. Wezîrê Karê derveyê Tirkiye Hakan Fidan diyar kir ku di destpêkê de biryar bû ku ev civîn li Tirkiyeyê bihata li darxistin lê ji ber ku aniha pêdivî heye ku ev Wezîrê Karê derveyê Pakistanê ji welatê xwe dernekeve ji ber meseleyê ewlekariyê divê li welatê xwe bimîne ji ber vê yekê me çi kir civîn li şûna ku li Tirkiye çêbibe me bir Pakistanê ev bi vîya we ye Silêman Ereb diaxife niha di derbê dibêjim aniha Sûriyê jî ketiye nava şer li hember Sûriyê aniha êriş hene niha hûn ê bibêjin Silêman Ereb kî ye Silêman Ereb hevan me ez aniha axaftina wê bînim ser ekranê hûn ê bibînin hewl dide di destûra bingehîniya Sûriyê de hebûna Kurdan bide bicihkirin perwerdeya Kurdî bide bicihkirin û Kurd Kurdistan hebûna Kurdan li temamê Sûriyê bibe fermî û bikeve qanûnan ji bo wî mücadele dike we goterê Silêman Ereb ez aniha bînim ser ekranê
و آخافتنا وی جی هەیە ئەم جی بدن آخافتنا وی جی gelekî baş e me ji aniha wergirtiye hevserokê nivîskiya tekîliyan a giştî a PYD ye Silêman Ereb divê ji bo nivîsandina destûra Sûriye ya nû komîteyeke ji nûnerên gelê Kurd û pêkhатeyên din hebe nûnerên ji rêveberiya Xweser hebe komîteyekî wisa were ava kirin divê di Sûriyeyê hebûneke destûrî qanûnî ya destkeftî û saziyên li herêmê jî hebe ka em binêrin Silêman Ereb çi dibêje? تایبەت ji bo guhertinên destûrî û pêvajoya guhertinê ku Sûriyeyê de hat kirin piştî roşandina rejîma Basê bêguman elana destûriyê me dema hat ragihandin bi resmî me qebûl nekir û tiştê ku di nava wê de heyî gelekî kêm in û pêwîst e ew were guhertin ji bo wêne ew etîbar dibe demkî ji ber em di qûnexekî veguhêz di nava avakirina Sûriyeyê nû de ne ji bo wênekî gelekî giring e ku di nava destûra Sûriyeyê ya nû de yan jî di nava Sûriyeyê nû de hebûnekî destûrî fermî yan jî qanûnî taybet ji bo gelê Kurd ji bo pêkhateyan ji bo destkeftî û saziyên ku hene bêguman اتفاقا 29 آذار زمینکی gelekî bihêz ya vênakê vê tiştî ye lê bi taybet ji bo xatirê destûrê yanî pêwîst e komîteyek were avakirin ji bo nivîsandina destûra Sûriyeyê nû ew komîte pêwîst e ku gelê Kurd tê de hebe pêwîst e ku pêkhateyên dîtir tê de hebe pêwîst e ku nûnerên rêveberiya Xweser yan jî gorî îtîfaqê di nava komîteya nivîsandina destûra Sûriyeyê nû de cî xwe bigirin ji bo wê em teekîd dikin li ser hebûna gelê Kurd ku gelê Kurd wekî gelekî li ser xaka xwe li vê derê di nava Sûriyeyê de cî xwe digire bi hezarê salan li vê derê jiyan kiriye zimanê Kurdî zimanekî resene pêwîst e bibe zimanekî fermî di nava Sûriyeyê nû de û karibe bibe zimanê perwerdê li kêleka zimanê Erebî bêguman niha mersûma sêzdeha jî yanî serokê Sûriyê demkî ragihand û bi resmî wekî mersûmekî serokatî Sûriya ragihand ew jî mirov kare bêje gavekî baş e lê gelekî kêm e ji ber gelek tiştê ku di nava wê de hene pêwîst e di aliyê fermî destûrî de werê nivîsandin were qebûl kirin ji bo wê bêguman yê me wekî hêzên siyasî taybet wekî PYD wê tekoşînekî me berfereh ya siyasî ji bo xatirê ku mafê gelê Kurd di nava Sûriyeyê nû de yanî siyasetên taybetê ku li dijî gelê Kurd hatî meşandin em bêjin Hizama Erebiya ku di herêmê de heyî em bêjin mafê Kurdê hatî xwarin bi şekle hemû şêwazan pêwîst e ew jî bi aliyê qanûnî destûrî de maf û zehmetên ku çêbûne xisarên ku çêbûne yan jî em bêjin tawîdil mutederrîn bi şeklekî jeşkala evna jî werê fermîkirin û werê qanûnî Bahsa hevan bahsa perwerdê dike ez bêjim qe ez vê jî bidim baş dibe min ji ekranê girt lê ana bahsa perwerdê dike min nizanî bû pir mijarekî mühîm e yek ji esasên Rojavayê Kurdistanê perwerde ye bi qasî serweriya axê perwerdeyî nebe nabe hevan balam li ser wê ye hûn bahsa pejakê û ev betalkirina dawetiya pejakê ji bo konferansa evê Londonê kongreya ev kongreya ku çê dibe hevanno eleqa wî tenê bi Kurdan tune ye yani çiqas muxalîfên li Îranê hene Azerî, Belûç, Fariz ev kongre wan e îjar gazî Kurdan jî kirine gazî kîjan Kurdan dikin Kurdên hinek aktif pejake PDK Îran e û Komelê ye gazî wan dikin niha di vê derê de ji ber ku muxalefeta Îranê ye hevanno tiştekî stûçê Kurda tune ye binêrin hevû du sûjbar nekin vê derê de ez bînim hûn hevû du sûjbar dikin ya hûn çima hev sûjbar dikin ez ji we re dibêjim di vê derê de Azerî jî hene hemî muxalefeta Îranê
قاسی کو ام پی حسیانه اجوارت بجم لبنده بن ایواری مشکره بکن یعنی هون بزوری مدن آخفتن دولت ترکیه کتیه نابری دولت ترکیه چقاش دستاتی دخوازه پجاکی به اعتبار بکه لدروی کنفرانسان بهله لدروی جوینان بهله پیواجوین کنفرانسین جنوی منای بیراوه روسیا او قاسا جوین ارگانیزه کرن امریکا او قاسا جوین ارگانیزه کرن دی یک جوینه کی د قصدی تبلینه کرن روجاوی کردستان تبلینه کرن چما ما اوجی نجوینا مخالفت سوریه بو عینه مخالفت سوریه پر جارا ج ولاتن ج آستانا سوچی و نظام ژنو her deri kuderi Paris mesela لگلک دوران کنفرانسین مخالفت سوریه چی بو؟ چی بو؟ کردان تبلیغ کرن؟ نه تبلیغ نکرن. اوجی این مسئله. اف کنفرانسا کو آنها لندن تل دار خستن جرات بیشن کنگره آزادی ایرانه. Türkiye ketiye devri Türkiye gotiye pejaki mejaki tevli nek. Em naxwazin. Eğer hon pejaki tevli bikin emi مروفين خو امي مداخله بكن تشتكي وسا هي شكرا اخرى لباندي بن ايفاري ساعات شش نيفادا لغوري ساعات اوروبا ام في مساله تاني ام في مساله برفرهي ام فيكن اجبرت بين سبوري مسالتي سبوري مسالت بميوانه من يا انا باسا پروردید که رئیسدار سلیمان عرب بدستور او عملی گذار کن دبستانا ده دزانینگاه ده پیمانگاه ده پیوست ابنا وری ناس کرن يعني وري قبول كرن وفرمي ببي يعني حمو خباتن وكارن كوهاتني كرن مثلا ازميناك بيجم زاروكين كردا جي رفيكي حتى اني رفي دوزدها اف دوزده سالم زمان كردي پرورده دبن پیوسته افناک جی وري ناس كرن پیوسته ما في واجينو خوارن پیوسته باورنامه وانا كي جي ورن قبول كرن بفيش وازي از قناعتهم ده يعني تکوشینکی کردیا برفرح لازمه کرد پیوست خو آماده بکند علی سپوری ده علی قانونی ده کو دوی قناقا پیشامه ده کاربن چاوا گوری واقع گوری سیاست گوری اتفاقین هی کاربن مافی کردا دنوا سوریا ینو ده دستورا سوریا ینو ده بپارزنو بدنا قبول کرنه اوجی قال لك جرينجا كو يكتيا كردا يعني مرجعيه كي كردي وري آوا كرن كرد كاربن نرين خو دخوازن خو بزلالي اجبوي خاطر د سلاطه شاميه كنا هي بهزن سياسي ان سوري را بهزن اف دولتي ركو دوزا كردا وكي دوزا كي کو سوری د چاچوفا سوریا نو ده چاچوفا يكتيا سوریا ده کو دوزا كردا بدنا قبول كرنو بدنا چارسه داخوانیا پجاکی هی البت و مجرنا ام ایواری لیکولین بکن نها هواننا اویا تمام لآمده جی کنفرانس کی یکیتیه کردان چیده به او جی آنها هوند بینن دقیقی از بینم سرکرانه یا باشتره پیشی از وی خورتی بدم ناسکرین باشی ام باسا جوینا لآمده بکن خورتکی me بیه شاردار لآلمانیه belki هم بچن ناس بکن ابوذر رزدار ابوذر باشی جیه me بچه آمده باسا کنفرانسی بکن هبانو ده هلبجارتن انخواجی ایالتا باویرا دای بایرن دبیجن یا آلمانیه خورتکی کردش باکوری کردستان بسرکت bu şaredar Abuzer Erdoğan de hilbijartina de dengên pêwîst bi dest xistin bû serokê şaredariya bajarê mezin yê Rosenheimê. Serkeftina vî cîvanê dengek mezin veda di nava çapemeniya Almanyê de. Abuzer Erdoğan wekî namzetê Partiya Sosyal Demokrat SPD zora namzetê herî bihêz ev Partiya Yeketiya Xristiyanan CSU bir Partiya Yeketiya Xristiyanan li eyaleta Bavaryayê Almanya Partiya herî bihêze
ew Kurê dayîk û bavekî Kurdê Elewî ye ji Bakurê Kurdistanê ye, Abuzer li Almanyê ji dayîk bûye, beşa hukûqê xwendiye li zanîngehê, ji 19 saliya xwe ve bavekî çalak di qada siyasî ya Almanyê de dest bi xebatê kiriye. Ew berê namzetê Parlamentoya Ewropayê bû, lê vê carê bû rêvebirî yekem yê bajarê Rosenheimê ku ew jî dikeve başûrê Almanyê. Li ser xêrê be em jî ji xortê me Kurd Abuzer Erdogan ra serkeftinê dixwazin, rêya me bikeve wan deran, muheqeq em ê biçin serdanê. Ji me xilas nabe. Anha hevanno binêrin. Tonkî xeber hene, ez ê qismekî ji wan xebera bêhêlim êvarê jî, lê anha li Amedê kîjan konferans tê li darxistin, daw çi ye, mesele çi ye? Ev e. Em hema çend deqeyan cih bidin van nûçiyan, hevanno, ev jî ji bo avakirina deng û temsîliyeta hevpar ya Kurdan e, ji bo avakirina yeketiya Kurdan e li bajarê Amedê konferansa damezrandina platforma netewî a Kurdan tê li darxistin. Armanca sereke çi ye ya vê konferansê? Armanca sereke ew e di qada neteweyî û di qada navnetewî de ji bo heqê Kurdan mekanîzmeyekê hevpar ya temsîliyetê were avakirin. Di konferansê de ku wê du rojan bidome, hem îro hem sibê, wekî çavdêr nûnerên partiyên siyasî hatin tevlîbûn, keseyetiyên serbixwe hene li wê derê, komele saziyên civakî hatine vexwendin, ew jî hatine amadebûne li wê derê. Beşdar li ser rê û rêbazan li ser nexşereyekê xebatê ji bo tekoşîna mafê Kurdan guftûgû birêve dibin. Beşdarên konferansê avakirina vê platformê wekî qonaxeke nû ya bi hevkariya siyasî ya Kurdan dibînin. Ev konferans ji bo du rojan hatiye pîrankirin tabî, hem îro hem sibê. Sibê êvarê dema ku kongre konferans xilas dibe, encamnameyek wê were nivîsandin, yani ji Ewropê ve ev konferans wê çi bike, xebatekî çawa birêve bibe, ev ê were nîqaşkirin. Êdî kî birêva dibe, kî serkêşî dike, kî pêşengî dike û heta ku derê emrê wan, ew ê bi dewleta Tirkiye re çawa bidin bistînin, ew ê bi partiyên Kurdistanê ê din re çawa bidin bistînin, van hemî ji nîqaşê re vekirîne. Hevanno. Tabî ev çar roj em jwara dibêjin, Amerîka zû bi zû ji şerê li herêmê xilas nabe. Anha pîrankirî bixwaze 10,000 eskerê nû bişîne herêmê. Şer wê mezintir bibe. Marco Rubio dibêje em ê çek û silahê xwe li Ukraynayê em ê derbasî rojhata navîn bikin. Tamam derbas kin. Problem tune ka wê çawa be. Me jî em Kurd hevanno. Ha ew ê nîşanê ve dida. Tamam hat bîra min. Ev cîranên me bi me re hêrs bûne ya piştî Newrozê hevanno. Ka ez bînim. Ev li xortê me dane. Êdî em nebêjin îşkence lê dane. İşkence ne? Lê didin yani. Pişta wî reş û mor dikin. Ser çavê wî diwerîmînin, reş dikin. Yani lê didin ya. De îşkence tiştekî girantir e hevanno. Merov nikare sûçê îşkencê bixestiyê ser cîranê xwe. Eyb e ya. Me guhem ew in yani. Merov sûçê îşkenceyê dikare bixest ser stûyê cîranê xwe. Ma tiştekî ku se dibe, cîran dikare li cîranan bide, lê merov nikare viya weke îşkence pê nasê bike çünkü tenê lêdan e hevanno. Ya hevalên me Kurd, hûn jî cîranê me hêrs nekin. Wextê hûn çin Newroza, ala Tirkî bixwara bibin mesela. Hûn ala Tirkî bibin li ba bikin kes li we nade. Ya? Dön. Dön.
binêrin. Binêrin. Yani li vê hovîtiyê binêrin. Ya. Rewşekî wisa mirûdkare qebûl bike. Mirûdkare qebûl bike. Yani milletekî, neteweyekî çawa dikare qebûl bike ku ferdekî wî bi tiştekî ew xasa bawekî ew xasa hovane were lêdan. Hovane nebe jî. Ev camêr, ev xortê me ji bo xwe nebiye hedefa îşkenceyê. Ji bo te biye. Ji bo tu azad bî. Ji bo Kurdistana te çêbe. Ji bo tu bibî serbixwe. Ya Albert Mamî heye. Nivîskarekî. Vê sibê me bi hevalekî re bas kir. Min navî ji bîr kiribû me lêkolîn kir, navî derxist. Behsa van mijare dike. Kolonîzasyon, dekolonîzasyon. Dagirkerî çi ye? Azadiya ji dagirkeriyê çi ye? û merûv çawa dikare heyranê dagirkerê xwe bibe? Merûv çawa hewcê dagirkerê xwe dibe? Merûv çawa dikare rê û rêbazekî çê bike ji bo ku dagirkeriyê merûv rewa bibîne? Veya hemî mijarên ew ne ilmê siyasî ne. Van ne tenê carek sirf nehatiye serê me Kurda, hatiye serê xelkê jî bi taybetî li welatê Afrikayê, li Rojda navîn, li Aljerya, Cezayirê, hatiye serê xelkê jî. Piştî demekî êdî wextê ku merûv mecbûr bimîne bi dagirkerê xwe re bijî, merûv rê û rêbazekî çê dike û merûv vê meşrû nîşan dide dagirkeriyê. Anha mesela dagirkerên me hevano fêr nebûne ku bi milletekî ku dagirkirine bi wan re bijî. Çünkü ew hêjî li ser mantıqa tunekirinê ne, mantıqa asîmîlekirinê ne, mantıqa înkarê ne. Yani fêr nebûne ku em bibêjin ya em hewl bidin van însanan qezenç bikin. Em bikin perçeyekî civaka xwe. Derdekî wan ê wisa tune ye. Êwan ew kilit bûne. Ew dibêjin gerek milletê Kurd tune bibe yan jî gerek bibe Tirk. Çare wî tune ye. Rêya sêyem tune ye. Ji ber vê yekî ew xwesa îşkence li me dikin. Dön. Heman wez xatir ji we dixwazim ji kerema xwe re saet di 18:09 de bi me rabin mîvanê min Rêzdar Şemal Beşîrî ye li gorî saeta Kurdistanê dike 20:09 em vê derê baweke zindî vê mesela Pejakê çawa ku Pejak ji lîstê derxistine tevlî Kongreya Azadiya Îranê nekirine bi xatirê we silav rêz hevando.